Here, here! Bifikire ku tu li her tiştî ji jor de dinêrî. Her tişt ji vir re wek gol dixuye, ne wermek. Gol bi sedsala berî li Çînê afirandine. Lîstikvan gotine qey em gogê biavêjin ku derê wê gol be û kalikên min Nîk, Rîng, Agong bi awakî vekirî mesela golê çareser kiriye. Tevî vana Mîk ji bo rêzên golê ava bike li ser Çînê xebatan kirine. Îcar ka xwarina me hem şêrîn û hem tirş. Ji gol bê hesibandin divê gog bi tevahî xêzê derbas bike. Îcar ku gog li ser xêzê be? Ew ne gol e. Du golên ewil ne gol e, lê ya siyemîn gol e. Ka were em hinek mînakan bidin. Hûn jî zanin ku di destpêka û di qornerê de gol çê dibe. Lê ku gog li rasterast ne skor e û bi lîstikvanek din jî dest pê dike, bike bi tacê encam dibe. Lê ku li lîstikvanekî keve û paşê gol be? Ev 100% tê hesibandin. Ku yê li gogê xistibe, li ofsaydê be, gol nayê hesibandin. Li ser golê biaxive lê skorek jî çênebiye, bila çînî dûr bisekinin. Û ku lîstikvanek li derveyî qadê be, destûr bikeve qadê û skor çêbibe, ew gol jî nayê pejirandin. We bi rastî jî bi vê lêxistinê xweş belav. Ku ji bo gogê dest pê bikaranîn, li pişt torê ew gol jî nayê pejirandin. Ku lîstikvanê defansê ji golê re bibe asteng destê xwe bide gogê, Nikaribe ew bibe gol. Wê bi avantajî bileyze. Ayê! Ku gok li yekî biyanî bikeve ew jî ne gol e. Ev mol e wê xweş forverda navîn bileyse wê bibe santreforeke baş. Û ku lîstikvanê defansê an qelewan faul bike ji xwe ew dem jî gol nayê pejirandin. Bi tevayî rast e ji wan zêdetir tu yê li dervayî komê bimînî. Û di dawiya lîstikê de piştî fîkandina hekem ku gok xêzê derbas bibe ew jî nayê pejirandin. Na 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 gol e. Gok piştî min wextê ku de ket hundir ew gol e. Ma tu nizanî Mîk? Û ku gok ket nava torê li encama penaltiyê ew gol e. Belê belê rast e. Ez dibêjim ku em derbasî rêzaya dibin baş be Mîk. Ku tu bibihîzî rêzên ofsaydê tev tiştên balkêş in. Hapşi! Tu nexweş î Mîk? Baş im. Ku hinek çay vexwin wê baş be. Xwe neşewitîne hîna germ e. Haya min jê heye. Hêla bakur cihê ku Artîç Walrus dileyîze her tim ji bo li yê dijî xwe bixin ofsaydin. Min li sermayê hişt. Ev lîstkeke sporî ye. Ez pir diricifim, divê lîstikê bisekinînin. Kalkê min Mac Wîslindok rêzeyên ofsaydê bi lîstikvanan ava kir. Gava lîstikvan ji yê dijî xwe hem nêzîktirî golê hem jî nêzîktirî duyemîn bike, karakterek tevlibar dibe. Vaya te di pozisyonê de baş daye. Ne wisa ye Mîk? Na, lîstikvan heta ku lîstikvanê ji koma din di nav wî û golê de be, ne ofsayd e. Qalevan bala wî ne li ser e. Rast e Mîk. Û lîstikvan ofsaydê gava ku gok ji hevalên wî yên komê derbasî hêla din dibe. Ji bîr neke ku pas di ji defansê derbas bibe, forwardê ê aliyê rastê jî ne li cihê xwe ye. Ka li viya binêre, lîstikvan gogê digire gav di nava wî û golê di kes tune ye. Ew ofsayd e. A, baş e, ne ew e? Bi rastî ne. Gava gogê havêtin ji lîstikvan re û ew li cihê xwe bû, tu nikarî li cihê wî bibêjî ofsayd e. Tu viya hîn bûyî Mîk? Belê, Ku tu li cihê xwe bî, an ku gog ji tacê hatibe nigê te, an jî ji qornerê hatibe ser meselê û tew ji hêla gogê ji hatibe cem te jî ne ofsayd e. Aa, niha min fehm kir. Ev karê hekemê asistanê divê bi ala xwe an ku zera xwe elektronîk diyar bike û ji bîr neke ku hekemê asistan belbê biryara dawî jî bibêje. Na ofsayt e. Ew hekem e û lîstikvanê ofsaydê ye. Ne her car tevî lîstikê dibe. Ku pozîsyona xwe baş bi kar neyne, hîna yên forwardê bi lîstikê tevlî wan nebûne, ji hekem jî lîstikê didomîne. Xwedê te bêle lo! Ev çi te ziravê me qetand? Oo, ez niha baştir im, yê din çi ye? Em li faulê dinerin û li xeletiyên lîstikê niha li vir gelek xeletî hene, lê tiştê girîng bingeha rêza û bingeha futbolê dixwîye. Divê her kes rast û dirust bileyze. Rast e wele. Divê bi hişmendiya zilameke sportîf bileyze. Bê êşandin û birîndarkirin an tewnebarkirina dijberan tevbigere û li hemberî biryarên hekem birêz be. Nîk, te fehm kir? Ew barbar in. Welay tu rast bêjî kalkê min di lîstka di navbera barbaran de rêza faulê û xeletiya wan ava dike. Û bibûna şopek li her derê wan bifikire. Rast e, tevgerek tune li hemberî lîstikvanê dijber. Lîstikvan tewnebar dike. Bi giştî ev bilindbûna lîstikvanê belengaz û tûkirina kesek an qerebalixê jî ew kes tewnebar dike. Û ku lîstikvan jî kiziriyê peyvek nexweş jî bibêje ew jî sûcdar e. Niha di nava hev de şer dikin, ma ev ne pirsgirêk e Mac? Ew na pêçûnek bi yekî re ku ew jî koma xwe re ji sedemî cezayek giran e. Ev rêz ji parastina qelevan e li hember êrîşan. Ev jî ji aliyê kalikên min re Afrîkan, Mek û Tango ava bûye. Derbas bikin dibêjin gol e. Min nedixwest ez viya bibêjim. Weke ku em dizanin qelevan lîstikvana tenê ye ku dikare bi bendera penaltiyê de dest bi gogê bike. Gava korner dibe lîstikvan divê jê re nebin asteng. Îcar divê ew li wê bênderê azad e an azad be. Yê ku hel dide ku di nava qelevan û gogê de bibe asteng tewnebar e. Bi tenê santrafor dikare gol bavêje. Na, ew jî wek lîstikvanê din dikare ji cihê xwe dûr bikeve here tacê, kornerê, penaltiyê jî. Lê di lîstikê de qelevan nikare gogê ji tacê hatibe havê. Ango ji hêla hevalên komê hatine havêtin, gog ji hevalê wî yê komê ji were, ji serê wan, sînga wan an jî çoga wan divê qelevan çoga berhev bibe. Niha were em li ser tawanbariyên qelevan biaxivin. Qelevan lîstikvanê koma dijî wî bi gogê vebe jî nikare bi awakî lêkeve. Gava gogê zeft dike bi tenê qansî çar gava dikare ji cihê xwe dûr bikeve. Dikare bi tenê şeş deqe gogê li cem xwe bigire. Saniye, tiştê ku min dixwest bibêjim ev bû gava ji wî wextê zêdetir gogê li cem xwe bihêle wê qerta zer nîşanê wî bidin. Tu viya dizanî Mek? Gava qelevan gogê ji destê xwe derxist heta lîstikvanek din pê neleyze nikare carek din bigire. Bi tenê dikare nigê xwe bikar bîne. Wê paşî faul bibe Mek. Ew nalo ji bo faulê hîn pir tişt hene. Tevgerên li sporê nayê. Ez bawer nakim pir mane. Çi me negot? Astengî heye. Were em lê binerin. Lîstikvanê ku bikeve pêşiya lîstikvanan koma dijî û hewl dide ku astengî derxe û bikeve nava lîstikvan û gokê dewambar e. Ev tevger bi îndirek frîkekê pê encam dibe. Faulek çawa? Na, ev ne fol e. Ev bi tenê astengî ye ku wek tu bikevî nava min û kompûtera min. Kalkê min Mac Beagle rêzên ku ava kirî ji ber qulba Konskûlteron bi serketin dihat wateyek din. Oh, kal derva binêre. Vê rewşê de lîstik bi frîkekê îndirek didome. Lîstikvan bi laşên xwe ji lêxistinên gogê re dibin asteng. Gava gog tune be wê astengî hebe, ev fol e. Belê, ev wek astengî jî nîne. Bi tenê bi laşê xwe li ber gogê disekinin lo. Bila ku tu ji min zaf ditirsînî. Çi lîstikeke xeternak e. Dibêjin ku kizir bi firikek û tevgerên lîstikvan ne xeternak e. Ew lîskek xeternak ev nebêje jî firikek wî pis e. Kalkên nê Frensî Macron jî ji bo lîstikê di nava şoreşger û zadegana rêzê nû ava kiribû. Ku meriv bi her du ningê xwe bikeve qada lîstikekê xeternak e ne wermek. Namî lîstikekî faul ê ku tu li lîstikvanek bixî, bi rastî jî foleke giran e. Ji bo lîstikvan giran e. Gava qelevan dike gogê bigre, bilindkirina niga pir xeternak e an gava lîstikvan bi serê xwe, bi sînga xwe an bi qolincê xwe xwe li gogê xe, ev tiştekî pir bê encam e. Ez vana tev dizanim wekî din mek. Û gava qelevan hildikişe gogê an hewl dide bigihîje gogê an gava lîstikvanan dijber qansî bi peyînek nêzîk be, lîstikvan tawanbar e. Ev baş e. Her du tevger jî ji bo lîstikvan xeter in. Diyar in lê carna xeterên nediyar jî çêdibin. Ser meselê gava hewce be jî serê xwe bixwaze bigihîjîne gogê û lîstikvanê dijber peyîna xwe kontrol neke, ev asteng e. Hop! Ka binêre Mek, ez dibêjim qey berî ku tahaya min pê bixî ez xwe biparêzim çêtir e Mek. Tu li ku derî Mîk? Me hîna rêzê neqedandiye. Ez amade me niha Mek. Tu çi biyanî ez du çekim Mîk, mîkrofona herî zû li Rojavayê. Û mîkrofona herî lawaz li her derî ye. Li lîstekê de dîsîplîn du rêyê dibe. Qerta sor û zer ne wer? Kalkê min Mac Marshall van qerta ji bo lîskeke bê faolê çêkiribû. Qerta zer gava li ber kizir rabin tê bikaranîn. Faola giran yê ku em tim li ser diaxifin wext wendakirin. Dûrbûna ji qornerê an jî pîkekî vana tev sedemê qerta zer in. Ji bo pêvçûna bi hekem re qerta zer tê bikaranîn. Qerta zer ji bo. Zar çêkirinê û di qertên zer. Di bin qerta sor. Wateya qerta sor ji bo lîstikvan bêjikir ji lîstikê derketine. Û ku lîstikvan ji hefta kêmtir bimînin kom dev ji lîstikê berdide ne wer. Rast e Mîk, niha qerta sor kînga tên bikaranîn. Ka bise ez viya çê bikim Mek. Ku lîstikvan bi tundî tev bigere wek viya. Ka lê binêre qerta sor tê nîşandayîn. Ev qerta sor e. Û ku li ber gola ku hate pejirandin rabe, lîstekî faolê binêre, qerta sor tê nîşandayîn. Û ev jî qerta sor e. Û li gorî rêzên futbolê her welatî koma disiplînê divê baş be û divê lîstikvanê ji lîstikê bên avêtin an Wisa ye, wisa ye. Ez viya dizanim. Min fîkan ji bo ez wî pîroz bikim Mek. Ya! Na, ka were em derbasî rêzek din bibin no. Ma ne wexta beşa din e ezmûna Mîk meke. Mîk tu rast dibêjî. Û em dikarin tiştên em heta niha hîn bûn em dubare bikin. Ez ê ji temaşevana re bêjim ka pênûsk û lênûska wan amade ye. Yê te heye ji xwe Li Mîk. gogê xistin pirsa ewil. Ew ê bi wan rêzan dawî dest pê bikin faul û xeletî baş e ma. Rast e Mek, ji bo vê mijarê min xweydan da ez ê bihêlim. Oh! Lîstikvan li bendera penaltiyê ji bo li ber golê rê bigire, bi nigê xwe gogê dizivirîne û bi destê xwe gogê digire, divê biryara kizir çi be? Ez dibêjim qey ev girêdayê bînan solê wî ye. Hinek lîstikvan qerta sor mafên wan e ji bo solê wan. Tew dibêjin ez li ser şokê bûm. Çi komîk e! Bersiva A'yê ev e, A. Divê qerta zer nîşanê lîstikvan bide û lîstikê bi îndirek fîrikêkê ji nû ve dest pê bike. An bersîv B ye, wê qerta zer nîşanê lîstikvan bide û gogê bi lîstik dîsa ji nû ve dest pê bike. Ew bersîv C ye. Wê dibêje penaltî û lîstikvan ji lîskê derxîne. Ji ber solê wî li destê wî ketî û nehiştî gol be. Xalekî din jî bide xwe ku bersiva te jî C bû. Penaltî dane ji bo komê û lîstikvanê ji lîstikê derxistin. Ez ji xwe dizanim bersîvê me lê rêyek hêsandir tune ye. Te got yeka hêsantir. Baş e, ez ê binêrim ku ez dikarim çêbikim. Lîstikvan ji bo dora lîstikvanê dijî koma bigire bi hêla derkeyî tacê re baz bide û hîna gog di lîstikê de ye wê hekem çi bike gelo? A, tiştek nake, ji ber ku di nava rêzê de ye. An bersiv be, lîstikvan ji bo qadê derkeve rêzê, bixe bîra wî ku bi destûr lîstî ye. Bersiv C ye, lîstikê biseknîne heya lîstikvan pê bixe û lîstikê bi lêxistina gogê ji nû ve dest pê bike, ev çareser bike mek. Ez pêşiyê dixwazim bersiva te Bersiva bibihîzim. rast A ye. Na na, C. Bersiva Na, rast na, na. A ye. Ne B ye, ne C ye lo. Ev ser hilbijartonek te girt. Bersiva rast A ye. Ev tevger di nava rêzê de diyar e ku bi rastî jî her dem dibe. A rast e, vê pirsa hat bibersivîne me. An jî lîskê derxe û bi tîrek fîrkêkê. Bersiva nîşanan futbolê çi ye? Xaleke din jî bide xwe ku bersiva te jî C bû. Penaltî rast e. Ka were em biaxivin kîjan e. A, wê lîstikvan ji lîstikê derxe û bi lêxistina gogê ji cihê faulê çêbûye dest bi lîstikê bike. Tu bersiva ceyê nadî, Mîk? Ev jî dibe, lê belkî bersîv C be. Wê lîstikvan ji lîstikê derxe û biryara penaltiyê bide ji ber bûyer li cihê penaltiyê çêbûye. Gava gog hat cem wî, forward li ser nivî qada hêla wî ye. Gogê digre û kes di navbera wî û gogê de tune be. Hêvî dike ku skorek çêbibe. Pêşiyê gogê skorê kontrol dike, ev gol dihesibînin gelo? Divê ez bibêjim hinek pirsên li ser ofsaydê jî hene Mek. Ew, belkî jî bersiv be ye. Rêzên ofsaydê bifikire. Na ji ber ku forward ku pasê bigire di ofsaydê de ye. Gava gog hat cem wî forward li ser nîvî qada hêla wî ye. Gogê digire û kes di navbera wî de tune be. A, na ku lîstikvan di navbera forvet û nêzî golê de be forvet ofsayd e. Lê belkî jî bersiv be ye. Na ji ber ku forward ku pasê bigire di ofsaydê de ye. An C, ji ber ku gava gog gihaşte lîstikvan li qada xwe be ne ofsayd e. Li gor te ez ne rast im Mek? Ez ji xwe ne bawer im. Divê ez li pirtûka xwe ya li rêx binerim lo. Ne hewce ye, ez bersivê dizanim. Û C, gava gog gihaşte ku lîstikvan li qada xwe be têkevin ofsaydê. Ne rast e Mek? Rast e Mîk û baş e ku tu li malê yî ku wisa be bersiv rast e. Qet rêz man ku em neaxivîn Mek? Baş guhdar bike ev pirsa dawî ye. Lîstikvanek li hêla xwe dest bi gogê dike û gog derdikeve derva. Ji bo pas çênebe dibe hekem A. Lîstikvan ji lîske derxe û biryara penaltiyê bide lo. An B. Ji cihê dest bi gogê kirine û lîstikvan haydar bike belbî. Ance biryara penaltiyê dide. Ji ber bûyer li cihê penaltiyê çêbûye. Li qerta zer dernexe ji ber vê penaltiyê ji xwe ceza wan biryar e. Û bersiv? Bêje ber gog derketî derya, vî rewşê de divê penaltiyê bêje gava handbol li derva ava kirine û vir de mîk. Li gorî zanebûna min divê tiştek din lê zêde nekin. Tiştek din me. Paşê, lê ka were em li hinek rêza binerin. Berî ez pirsa xwe yê dawîn ji te re bikim. Tu dibêjî ev ezmûna dawî ye? Ev ne ezmûna te ye lo mîkrofono. Tu dixwazî te ve bitirsînî. Mîk. A, na lo, ji bo viya pêdiviya te bi min nîne. Em ê derbasî rêza din bibin an na?